Serê we hinekî bi siyaset û van nûçeyê re êşand ez bawer dikim. Ka em hinekî ji wan meseleyan bi dûr kevin, Dara Lalo wa belkî nebîstibe ji ber ku şansê wî tune pir were bihîstin. Ciwanekî ji Kobanê ye, şer ew jî koçber kir, niha li Almanya li bajarê Saarbrücken dimîne. Komedyenekî gelekî zîrek e. Skêçên komedî yên civakî çêdike. Her tiştekî ku li ser înternetê belav dike jî gelekî tê temaşekirin. Dara Xwediyê talenteke bilind e, qabiliyeteke wî ya baş heye, xweş teqlîd dike. Di her teqlîdeke wî de jî maneyek bêguman hene, yanî ne boş in teqlîdên wî, ne vala ne. Ew bê deng û bi awayekî veşartî kêmasiyên di nava civakê de rexne dike. Carekê ez bi sutfe, bi tesaduf li vîdeoyeke wî rast hatim, rola jineke kurd dirîze, jineke ji Kobanê, dema ku behsa erdhejê dike, perfekt teqlîd dike bi rastî. Min meraq kir ka ev Dara Lalo kî ye. Lê geriyam vir de wê de welhasil min li dawî peyda kir. Li çend skêçên wî temaşe bikin, piştra min Dara Lalo ji we re ji dûr aniye ser ekranê. Ka binêrin çi dike. Wezîr Doxliyê Sûriyê ye, Moktiloyê Mistefa Etlos e, Loyorê Moktiloyê Cimbilêt e, Diê Berezonî ye, Loyorê Teloyê Obama ye. Çend saetin e rûniştime ez dara lê dixem, Yûced ledeyhî l-mukâlime l-uxra. Telefînek di tu dendikê. Ez bes ji min re fehm kir teloyê kê. Bes ez ê wê ji te fehm kim. Novî xwe û novî bavkî xwe. Novî xwe û sûlasî û bavkî xwe û sûdasî tu kê ji min re bişînî. Hewar vir. Piştî pênca çi tê? Ne zor e. Şeş heft. Aferim kurê me. Ez kê tenê zanibim mamosteyê matematîkê çi re dibê tu kerî. Piştî şeş û hefta çi tê? Qolaytir e. Heşt, neh, deh. Hey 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 kurê me kurê me. Piştî heşta û neha û deha çi tê? Qolay e, kuru qîzik kal. Ay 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 qolay ye kurik qîzik kal. Dara ez ê ez ê herim cem Dara ji Saarbrücken ji bajarê Almanya li gel min î Dara merheba ji te re tu bi xêr hatî bi rastî gelekî kêfa min ji van teqlîdên te û tiştê tê xweş re tê min tu peyda kirî vir de wê de min tu min zanibû ez ê te bibînim. Dara te ev van tiştana çawa peyda dikî çawa çêdikî? Keş te re çê dike tu teqlîd dikî yan jî tu cem xwe de îbda dikî, diafirînî, teqlîdî jinan dikî, tiştê ecêb derdixî. Ji ku tên ev tişt? Gelek spas destpêkê. Dem baş ji we re, dem baş mamoste Dilbixwîn, dem baş hemû temaşevanên Rûdaw TV re. Bi Xwedê hizm û tiştên wisa ji Hevalên min tên, ji kesên derdora min tên. Demne ez berî razim ew hizrana têne min yanî sînaryo jî ne tenê ez dinivîsînim, hevalên min dinivîsînim, birayê min dinivîsîne demne demne dayika min didê min yanî her carê ji derekê tê yanî ne her dem ez dikim ez cem xwe de dikim yanî bînê karekî hevbeş e. Kesek heye alîkariya te bike meselen di teswîrê de, di montajê de, di kamera ji ber ku yanî ev karekî nerehet e tiştê tu dikî gelekî ji tê temaşekirin. Belê ji montaj karê montajê birayê min dike karê dema ez vîdeoyê xwe digirim ez malê boş dikim vala dikim ez dêm ber hemû derkevim derve ji bo ne deng nayê wisa alîkariya hemû dikeve hindir vîdeoyên me û bi karê kamera û tiştên wisa hevalên min hene, hine hevalên min hene Zerdeşt û Nîdal ji xwe ewna dem dem min re alîkar dibin û demê ji tenê xwe ez tenê xwe dikim. Daran belkî hinek niha meraq dikin bêjin Dara Lalo kî ye, ji ku ye, kengî ji Kobanê derketiye, çima derketiye, hema bi kurtî. Bi Xwedê ez bû sê sal in li Almanyayê me li Saarbrückenê dijîm û li vir jî beşa înformatîk dixwînim di zanîngehê de. Çar salê min ez ji Kobaniya Rengîn derketime. Ji xwe ez xortekî Kurdistanî me. Ez tenê bi nav ez ji Kobanê me. Ji dayikbûn ez ji Kobanê me lê ji hindir de ji dilê min de ez xortekî Kurdistanî me. Ez xortekî ji Rojavayê Kurdistanê me bi taybet. Ji xwe û li vir jî jiyana min xweş derbas dibe lê hinekî em çawa bêjin em bêriya welat dikin, bêriya rojên Kobaniyê dikin. Wekî. Jiyana me vir baş e. Piraniya hevalên te kî ne li wir? Qet Alman bûne hevalên te? Alman zû zû nabin heval lê Almanên hevalên te yên Alman hene li wir? Meselen tiştî weke tu teqlîdî Kurdan bikî tu rojekê bikaribî teqlîdî Almanan jî bikî? Bi Xwedê rojekê bi keçek Katalonî re min vîdeo çêkir û niha jî projeyek heye û gelek surprîz wê hebine di rojên tê de bi Almanan re bi Amerîkan re em li vir li zanîngehê min ez ê grûpekî ava bikim ji xwe wê karên baş wê werine lê mixabin rojên borî tiştek çênebû bi Almanan re lê wê rojên tên wê bêguman wê Te vîdeoklîbek jî çêkiribû ne Dara? Belê min vîdeoklîbek çêkir ew jî ser Strana jî dibêjî? Belê ez û birayê xwe ji xwe em bîne grûpekî biçûk in em hîp hopê dikin muzîkê hîp hopê em dikin. Berî vê bi du mehan klîpa me derket, klîpa bi navê Rabin li ser jiyana Kurda, jiyana şoreşa Kurda çawa em ê şoreşekê wî ne bi bi xortan û bi kesên xwendekar û kesên rewşenbîr çawa mêrî şoreşekê birêve digirê. Bû du meh ne klîpa me derketî û bi rastî heta niha serkeftî ye yanî. Belê. Dara eger niha ji te re bêjim tiştekî bike, teqlîd bike, tiştekî bêje, tê çi bêjî? Bi Xwedê. Kêfa min zanî pir şirat nexistine ew ê ke ew jina ku ji Kobanê demekê erd heziya behsa erdhejê dike tiştekî pir xerîb û ecêb bû. Hema çûme ku derê nîşanî min didan. Tiştekî nû meselen yan jî tiştekî ku ji biryar û dew tiştekî belav bikî. Xwedê belkî min niha ji xwe ew stresa li ser Dema merî ser televîzyonê zindî derdikeve tiştî stres heye. Lê ez dîsa hewl bidim ez tiştekî bare bikim. Ez ê teqlîda lehceya Qamişlo bikim. Ji xwe min vîdeoyek jî çêkir. Lê ez ê niha jî dîsa zindî bikim. Bira xelkî Qamişlo te temaşe dikin ya. Êvara we bi xêr, min çawa ne law rebenê, rebenê bi Xwedê min bêriya we kiriye. Qamişlo ne? Û ew ew ewa erdhejê çawa çawa dikir ew? Bîra te de ye? Hinekî tê bîra min. Şadiya lê taliya dinê dinê lê ev te re şûrê dikim ev derbekî didî erd awanî bin me de dihezê. Ez derketime derve û min got jiyan ma erd dihezê got erê. Min got Emîne ma erd dihezê got erê. Dê min got taliya dinê. Wişiyekî hebû. Dara gelekî spas hêvî dikim her serkeftî bî û em li benda berhemên te yê nû ne. Kesên weke te jî bêguman di rojên pêş te jî xizmeteke mezin dikarin bikin. Zor spas ku ji Saarbrücken ji Almanya mîvanê min bûyî.